Valiye Bacarı Ahmed'e Münir Karaloğlu Serdana Mala Dengbejan kır u Klamen Dengbejan gutar kır. Vali u sazbende Tırkan Ennavdar Tuluyhan Ugurlu pek ve yek biyek Dengbejan gutar kirin. Sazbend Ugurlu piyanoye ligel Dengbejan leda u Dengbeji ve Dengehu Klaman strandın. Valiye Ahmed'e amajepe kırku Dengbejin ve hereme bi Klamen xo diwejeya devkiye de u dınava jiyane de ciyehu girtine. Ev jibome bi kıymetin. Yerel değerlerimizi, yerel kültürel unsurlarımızı korumak, onları gelecek nesillere aktarma. Dengbêjên me meznên me ne, bi kilamê xwe û bi dengê xwe şewat û ket dane edebiyata devkiyê. Ew hêjayên vê axê ne, em herdem li gel wan in, ev mal jî mala wan e. Her sal bi hezaran geştiyar serdana wan dikin û dengê wan guhdar dikin. Hepiniz takip ediyorsunuz. Gerçekten dengbejlerimiz, işte Tuluyhan Bey az önce söyledi. Di Serdanê her dengbeş kilamek peşwazî li mêvanan kirin. Hin dengbêjî bi herbaneyên xwe bi cul û bergên herêmê kilamên xwe ji bo mêvanan gotin. Hejay gotinê ku mala dengbêjan demek dirêj ji ber pandemiyê girtîma bû. Lê vêga mala dengbêjan di nava kolanên navçeya nav Sûrêde di xaniyekî dîrokî de vekiriye. Mala dengbêjan di sala 2007 de hatibû vekirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amet. حيران ولا تنام على مغان مغان عبري حيران ولا نم مغان خيرنا مغان شري